Belê careke din silav gulava sibehê careke din li pêşberî we ye ji xwe wekî me soz bi we re dayî. Paş saet 10 piştî bultena me gotî wê Dektor Ciwan Ebdilbarî Xelef birêwberê Dezgeha Medya ya Şiayî li vê derê be. Tu bi xêr hatî Dektor. Tu bi xêr hatî tu temaşevan tev bî. Ser çavê min. Bi xêr hatî Doktor Ciwan Ebdilbarî Xelef ew jî rêveberê Navenda Mîdya li bajarê Qamişlo ya Eşa. Bi xêr hatî careke din. Tu sax bî tu. Zor spas ji bo amadebûna te. Destpêkê eger em behsa avabûna navenda we bikin, damezrandina wê, cihê wê li ku derê yî? Navenda me li bajarê Qamişlo ye, li xerbî Meşfa Rehmê. Li pişt şara Quwetlî teqrîben. Şara ke piştî Quwetlî ye. Navenda me em ev dora du sal em jêr kar dikin heta ku me di va zirûfa de çi pêk anîye. Di kîja salê de bû ava kirî? Ev du sal em ava dikin me ne ev di meha me dest pê kirî yanî kar. Dest bi kar kirî. Xizmetên ku hûn pêşkêş dikin hûn wekî navend Ji aliyê wênegirî, wênesazî de heta çi radeyê amade ne? Hetanî kîjan astê amade ne yanî ku hûn bikin? Hem îro hemû tişt amade yê. Sibe em ê bi xêr vekirina wê fermî fermî dest pê bikin ji sibe de. Heme amade ne, teswîra renîn, teswîra tebeqî, teswîra mamogram a sêngê, teswîra kesafê ezmî ya vaya Sûretkî gi berê li herêmê gişî tune bû, li herêmê tune bû ne ana wê dest pê bike. Belê. Em bijin çi we hişt ku wekî vê navendê li Qamişloyê vekin? Girîngiya mîna van navendan li bajarê me? Gelekî ji me re giring bû. Ev ev navendê wilo gelekî ji me re giring bûn. Rê tev zehmet bibûn. Ê gi nehatibûn girtin zehmet bibûn. Nexweşê me li dexta nexweşa li ser bajarê Qamişlo gelkî giran bûbû. Ji ji Efrînê, ji Minbic, ji heta Dêrikê giş nexweş tev dihatin bajarê Qamişlo û gelek tişt hebûn me nikarîbûn ji war bikirane. Yanî ev sûretê renîn, sûretê tebeqî gelek carî gelek carî ji bo çekek ji bo çekek me yî tiştekî me yî besît hebû me nexweş dişandin heta Şamê, heta Kurdistanê. Û me li vir nikarîbû em ji wan tişkî bikin. Carna ew şek ne di cihê xwe de bû jî dihat sewirandin derket tiştine lê me diket jî di bes nexweş di teebî dikelifî û me tiştî nedikir. Belê. Ji aliyê alîkariyê ve ev merkez çi alîkarî da toxtoran, kesê pispor? Ji bo teşxîsê di hala nexweşa de. Em dibên înşallah wê gelekî bide ji ber ku wê gelek halê ku textorê me yî pir jê hatî li bajarê Qamişlo li bajarê Hesîça li herêmê hene bes tişt tune bû alîkar bi bariş ji bo ku em bigên teşxîskê ji nexweşiya nexweşê xwe re yanî halê bi debit bê çi jêr biqedimîne. Ana di vê di vê halê de wê textorê me tiştê ku dixwaze ê ku Karîbû li Şamê li ek yanî li merkezê teswîrê herî pêşketî wê li cem wî hebe. Ji xwe sibê wekî te diyar kir sibê vekirina wê ye, sibê vekirina wê fermî ye. Heger bêhtir jî hûn behsa navendê bikin û bêhtir karê wê çi be. Em bêjin dema ku hûn li wê derê bin, em bêjin an bi zimanê erebî saetê wê yî dewamê wê li wê derê çawa bin. Ji bona guhdarên ku li me guhdar dikin, welatiyên ku li me guhdar dikin hetanî Kîjan demê hûn li navenda xwe ava hûn bibêjin amade ne? Em ê yanî em amade ne em amade ne ji sibê zû de ji saet heşt nehê sibê de het di va wextê me yî ana de em heta saet 12 jî dimînin yanî şevê de ez ez li wir munawib bûm ez saet 12 çûm malê ji ber ku nexweşê me ji xeyrî ku me wext yanî ji xeyrî ku me ew dişandin me dûr jî diçûn li Şamê û Helebê carna jî bi roja diman heta dor digiya wa. Em em dixwazin nexweşê me ro bi ro bên sewrandin. Yanî nexweşê me yî ji dûr tên jî nexweşê me bi rastî ji heqê wa yî ku em heta ji me bê em em carna kêmasiyê dixênê bes em zêdî wilo nimane taqeta me tune. Em heta ku em karibin em wa em yanî em dimînin saet 10 ekîd em dimînin heta saet dehê bi şev em her ro dimînin. Carna ku nexweş hebin em bêtir jî dimînin. Xidmetê em diqedimînin teswîra renîn li cem me heye. Renîn ji her adwê cisim re em disewirînin. Tebeqê mehweriyê me gelkî tebeqê mehwerî li herêmê hebûn. Çar pêncik hene. Bes tebeqê mehwerê me ê me anî mumeyîz ser wana ke em karin teswîra wî aî ser çêkin. Teswîr heta a şirayîn li qelb em ji dêvla ku nexweş qestarê çêke. Em teswîr şerayîn qelb bê bê qesare çêkin. Teban evaya ne ne nefsa qesarê ye haceta qesarê naqedîne. Te behsa Şam û Helebê kir gelo pereyê ku tên standin tên qebûlkirin ji aliyê welatiyan ve mîna Şam û Helebê buha ne yan jî erzan e li beramber hev? Ji ji her jî Şam û Helebê em er ji esarê gil wir tên stendin erzantir in. Bes tên qebûl ez dibînim tên qebûlkirin yanî pereyê ge ana tên stendin Kêmik kesê gi gaz na min nedîtî kesî gazin kirî bi rastî ji heqê ji ber heqê sûret wilo yî li Şam û Helebê ji wilo bêtir e li Kurdistanê bi gelkî ji wilo bêtir e yanî li Şam û Helebê bi nisbak muheded bê ne bi gelkî gelkî gelk belkî jê ji vir gelektir be bes li Kurdistanê bi gelkî ji wilo bêtir e. Em dixwazin tu bi detay yanî bi tefsîl ji me re behsa Beşê renîn mixnatîsî, her wiha tebeqî, mamografî, kethafa azmîye û ji xwe te behsa wê jî kir. Tu bi deta, bi tefsîl tek tek ji me re. Em ê ji ser jê renîn dest pê bikin. Cihazê me yê renîn cihazêkî em dibînin in û cihazên jê mutetewirtir hene her di dinyê de hene. Me ev neqand ji ber ku em nika hacetê wa cihaza hene. Ew cihazê gelkî pêşketî hacetên wa yî zêdetir hene. Li di herêma me de ne rê tim vekirî ne. Hilyom ji wan lazim e, tiştên ji wan lazim in. Divê ku tim em bi istibrar înayê ji wan cihaza lazim e bilehra. Wê cihaz bisekiniya ya. Ev cihazê herî pêşketî dikare bi xidmeta vê herêmê bike bê gi bisekine rokê ji roja yanî em dibê înşallah nesekine me hesebî muwasefatê wî. Ev cihaza ye kare Her udwê cism bisewirîne heta teswîr eqniyê sefrawiyê a ge ge li vir tune yî belkî li Amûdê dihawilînin çêkin bi terîqa tenzîrê. Ev jî xidmetek bû em karin biqedimînin. Cihazê me yê renîn sûretê wî ez dibêjim ana wê hevalê me yî bijîşk ew raya xwe tê dibidin. Raya min tê di wê wek ereb dibêjin wê met'ûm bi. Gelkî gelekî baş in. Yanî tên qarnandin bi cîhazê gelkî yanî ji ehdes ecîzeyî ê vî new'î yanî ji vî wilo çê nab ez em dibînin gi merov bîne herêmê wê zû bisekine cîhazkî ji ji wilo pêşketîtir. Wê zû bisekine ji ber hac înayet ji wa wa cîhaza lazim e. Cîhazê tebeqî mehwerî cîhazê gi herêmê de hene çar pênc cîhaz hene multî slicer muteedid şeraih in. Ew çar ê herî pêşketî ji wa çar slice in. Ama 128 slice e. Em karin her rehê cismê însan dibisewirînin. Em karin îade teşkîl çêkin ji cumcumê re, ji sêngê re, ji her tiştî re. Heta em karin tenzîra hedmî a ke xelk gelek jê aciz in û xertûmê me ro devê însan re dixe me'da wî de. Wilo em karin virtual yanî bi texeyulî wehmî çêkin. Em nû em Dirisimîne komputer, bermeca komputer wê eade teşkîl ji wê ji wê ji wê me'deyê û çîkêrgişî çêdike. Cihazê mamogram cihazê mamogram li li herêmê hene. Cihazê me dîjîtal e mumeyîz. Teban du cihaz tenê hene û kêm in. Û cihazê mamogram cihazkî gelkî gelkî giring e. Ji ber ku Keşf mubekir ser seretanê sedî tişkî gelkî baş e. Yanî wextê ku em keşf mubekir seretanê sedî çêdikin nexweşîk mualec e. Û seretanê sedî nexweşîk gelkî pir li herêmê li her derê bes li herêma me em ana dibînin li gor dîtina me gelkî pir e ji ber ku keşf mubekir tune yî. Wextê keşf mubekir hebe em zû bibînin wextê girêk biçûçik bi mualece dibe û nexweş şefa dibijê ne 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 hew Yanî nexweşiya wê na zû tê yanî baş dibe. Şefa dibe ji seretan sedî şefa dibe temamen. Cihazê kesafê azmî yê cihazkî ji xwe ew li herêmê tune yî berê tune bû berî ana. Ji bo ev nexweşîn ê heşeşet îzam ê hestiyê însanan tenik dibin. Teban bi emr xastan li cem pîreka ew jî bêtir çîka me îro laliyê jinayî. Laliyê Jina bêtir wextê ge hestî bi emr tenik dibin. Di nexweşîn dijî nexweşê xida nexweşiyê xida disem hene ne Niqis kalsiyum jî niqis kalsiyê dibe niqis kalsiyum cem zaroka ê nexweşê xida yanî çi an zarok bin wela mezin bin çê dibin. Fe evaya jî evaya ji xwe berê li herêmê tevî tune bû ev ev cara ewil em tînin. Belê. Ji xwe te behsa cudabûna em bêjin ecîzê xwe jî kirin. Ew wêneyê eşa wê bi şeklekî fewrî bi wê bi rengekî mubaşir derkeviyan Çawa yî wê derengî tê de hebe? Bi Xwedê em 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 wek min ji te re got yanî em di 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 zirûfna de ne ki ki hemû tiştê zehmet e. Kesê giş dûr tê rîye rê zehmet in tişt zehmet in. Em wek min ji te re got em dimînin heta derengî yanî em dimînin heta dereng ji bo nexweşê me di heta ji me bê em di nefsa rojê de wa biqedînin. Ki nivîsandina rapora ji va ji va nexweşa re jî heta ji me tê em ew bi xwe dîrase ji war dibe yanî carna jê nexweş Gelkî li ser me giran dikin û çîk dikin em ne em dixwazin nexweş rast nehere bes yanî nexweş hatî ji bo ku bigihê teşxîskê wextê ku negihê teşxîsê giş bê yanî girtina sûret bê fêdeyî ne mesele ne hew bi ecelê tenê ji xwe em dixwazin namakê bigihînin nexweşê xwe û Ne tim ecele baş e yanî em dixwazin ecele herin bes ne tim ecele baş e. Belê. Ji xwe te behsê kir navenda we em dixwazin nas bikin çend kes tê dikar dikin, çend bijîşk in, çawa yê kesekî ji xwe li ser weşanê jî pirsek rê kiriye teswîr renîn muxnatêsî dibêjin nirxê wê an ku sera wê heqê sûret çi qeyse ye. Hûn dikarin diyar bikin ya? Ez dikarim diyar bikim teswîr renîn muxnatêsî bes bijî çi re ye. Teswîra renîn muxnatêsî Ji hemû udûr bê heq in, heq in em da zelîl hey derba na we em didin û em carek di tewir yan di di sûret bê wêna 20 hezar ey çi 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 udû bi teqrîben. Belê. Taban her udûk li halê îca heseb bê çi teswîr e wextê îca dibin gelek udû jî wê de jî em heq nago tu dibêje îca dibêje. Tev heq nê dibê 40 hezar. Bes hesebî bê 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 çi udû wextê ki dibin bêtirî udûkî jî em ji nefsa nexweş re em Dîsê kêm dikin yanî ne ne wek her wextê nexweşek gelek tişt jê lazim bin em li wê cî kêmkirin heye ez ez nizanim hema bê çawa nerxê hemû tiştî li ser îdara ser îdara merkezê jî ez ne mudîrê merkezê me ez ne tenê mudîrê merkezê me îdara muşterek ez Doktor Ciwan Xelef im, Doktor Mihsin Ibrahîm û Doktor Heysem Qasim. Em her sê ser disekin. Belê. Ji xwe kesê ku pirs kiribû teswîr nîn muxnatîsî rikbe danî ya? 20 hezar. Belê. Heger. Belê ji xwe pêşerojê hûn dixwazin çi bikin? Tumuhatê wek wek dibêjin erebî. Hûn dixwazin çend xizmetê di zêde bikin? Yanî hûn dixwazin cîhazin wekî din jî bînin yên hîn pêşketîtir ji bo vê civakê. Bi xwedî em dixwazin em ez yanî em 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 mecmuak mezin in em ne hersî tenê jî hinin bijîşkin dijî me hene em dora 10 15 bijîşkan in. Misteşfak mezin heba li bajarê Qamişlo yanî ala misteşfa dil û çava bûyî misteşfak baş e. Misteşfak mezin heba teban wê xidmetek gelkî baş bikira bes Di plana de yî wek te got ew di pêşerojê de wê xuya bike gem. Doktor heger em behsa rewşên kêmpêda, rewşên nadir bi wir derbas bûne? Gelek derbas dibin. Divê divê dema divê dema girê hatine girtin de ne hew ne hew yanî em em li ser cîzê xwe yî berê de ya dê xwe cî hemû bijîşkê me ana em tiştên gelekî nadir dibînin li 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 vê herêma xwe. Tiştên ke me di em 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 gelek ji me em li Şamê û Helebê bûn em ser va zirûfa hatine Qamişlo jî. Me li misteşfeyatê mezin li Şamê û Helebê ev nedidîtin. Belê. Ji xwe me dixwest em nas bikin. Rêgirî ji aliyê kîjan alî ve hatiye dayîn ku cîhaz ev bêne hundirê herêmê, bêne hundirê deverê. Rêgirî ji kîjan aliya ve hatiye kirin? Pirsgirêk ji kîjan alî ve hatiye derxistin? Ez dibê belkî ti pirsgirêk tune bûn. Heçê yanî zehmetî di ku de bûn di di bi şerîkata re yî bi tucara re yî bi wilo re yî. Zehmetî di avakirinê de yî bes ez dibê belkî her kes me re alîkar bû. Milê delivery de yanî milê tewsîlê de ew tenê we. Tewsîl û tewsiye û texyîra sîfata û wilo bes wekî di ez dibê belkî her kes me re alîkar bû. Em spasiya her kesî ku me re alîkar bû dikin taban. Belê ji xwe em dixwazin niha jî. Ji ji şirketê û heta esxer karkirê ku ji me re çi kar di merkezê dikiribe em spasiya te va dikin. Belê ji xwe me bêhtir. Agahî di derbarê vê mijarê de girtin. Em dixwazin tu gotineke dawiyê ji me re bibêjî û ji temaşevanê me re. Em bi hêvî ne ev karê me kiriye di xidmeta mirovatiyê de be, berî her tiştî di xidmeta miletê me yî herêmê de be. Û em bi hêvî ne çi gaznê hebin jî em sênga me vekiriye ji ji yanî me got em kî rêveberiya vê Navendê dike, belê. navendê dike. Sênga me vekiriye û em em dixwazin alîkar bin bi miletê xwe re jî em alîkarî ne hew di vê nahiyê de di hemû nahiya de em sênga me vekiriye ji çi ji çi Pirsgirêk çê bin jî em vekirîne ji nexweşê xwe re. Zor spas Doktor Ciwan Ebdulbarî Xelef rêveberekî Dezgeha Medyaya Eşeayî. Em gelek kêfxweş bûn ku tîro bû mêvanê me. Spas. Ji xwe temaşevanên hêja li vê derê jî em digihêjin dawiya beşê xwe. Ji xwe gulava sibehê berdewam e. Paş saet 11 jî saet 11 wê kurtenûçeyên bi zimanê erebî hebin. Rêz û silav.